Ez Cemet Hengtom. Bi Xwedê maşele rojên me ed xweş bûn, em li warê xwe bûn û wela yek mesel heke zarên me li ba min vane, zarên min yekî li Xana Sohrê ye û yekî li Kurdistanê ye û heke min li ba yek û do vane hî xweştir bû. Û mala Xwedê ava Xwedê qedan. Tiştê Xwedê kiriye rizq, me xwar û me weke gotî me îda xwe kiriye û me rojî xwe jî kirin û li hêviya Xwedê û Xwedê me hemû ka têk de bisitirînê û û Rebbil Alemîn heçê dost bê hemûa bisitirînê û heçê ney dost bê jî ew bû emelê xwe. Me pes kuştin, me nanê miriyê di xwe deranî û me xwe şûşt û û heçê hate ba me çayekê vexwe û heçê hate ba me bila ser çavê me bê. Û Xwedê qadand û em her sê rojê di xwe bi rojî bûn û em şîvê di xwe vegeriyan û û mala Xwedê ava. Vêca îro îda me ye, hûn ê dibînin taştiya îda me, em dibîjin taştiya îdê el sere û li hêviya Xwedê. Wela xwişka min ê heçê jî bê xêr diqencîn. Wela em nanê miriyê xwe minasib dertînin, binê Xwedê çi kiribe qismet, sîla goşt dibirîjin. Nan em dertînin, em sêva dertînin, em pirteqala dertînin, em gêzera dertînin, em hinara dertînin. Tiştê qismetê ê wan jî bê Xwedê gihîne ber dêst û em dertînin. Em ji aliyê xwe dikin vê çend mîne li hêviya Xwedê xwişka min. Heke xweş e mala Xwedê hezar carî ava. Welleh heke her du zarên min jî li ba min vana xweştir nedibû. Wekî malê dinyê hemû malê min bû. Hemdela min ji Xwedê qebûl e. Sê zarok in mayna ev yekê li vê derê ye û yekî li Xana Sohrê ye û yekî li Kurdistanê ye. Xwedê me dibê cihî û warên xanîkekî me nebû. Xanîkên me diketî bûn. Xwedê me îsal gelek zehmet dî, me gelek hedef dî bi wê Xwedê. Bi zehmetê me, me zehmetî 5 meylon dînarê ji ger me dî. Tiştek nebû. Me nizanî kê gavê heke bayek hat. Baranek hat, asîfek rabû xaniyên me bi ser me de dikevin. Welle mala Xwedê ava û mala wan jî ava. Ê ji me re weke gotî dehma me kirin. Mala Xwedê ava me xanikê xwe xera kirin û mî xanikê xwe çêdikin û li hêviya Xwedê. Û piştî me hatîn heke merkezî jî dehma me kiriba. Em jî miflisên dê bi Xwedê hat niha vî bi inzilaqa. Nikarî şixulekî bike di kêlo tişt nikarî hilgirî. Ew dîm li ba textor e. Û Xwedê ez ev sê sal e ez li ba textor im, Xwedê ez ev dextim, ez ev sikurî me, ev zirav ez a emelî kirî me, em eydê ez a nador kirî me. Ev Xwedê hev îşk û mîşkên me ne, li ba me ne, em tîş in û mesel dehmeka me nîne. A heyata me û Rebbil Alemîn wî bisitirînê û wî bi ser biêxê binê kî bişer bê. Î merkezî bê, î Kurdistan bê, xêr Kurdistanê, xaric bê, ê dehmeke zilamê belengaz kir, ê xêre kir, xêra navê Xwedê xêra qanca, Xwedê wê xêrê jî re qebûl bike. Heke çavê zarokê zilama î li xelkê bê, mesela Ela xelkî Xwedê daye, ela gê sêva tînin, ê pirteqala tînin, ê hinara tînin, ê ji te re bîjin goşt tînin, ê milabisat kirin, tiştka hemû dikirin. Vê Xwedê gelek li zilama bi zehmet e. Hema niha ve ez nîne çima weke gotî ze barketî me û zelba textora wan im. Ez nikarim mesel qenciyekê bi yekî bikim, ez bîjim rojekê were ba min, were li ba min çayekê vexwe, li ba min nêv rojekê bixwe, ez nikarim. Heke heva zî tekelifê kim, xwişkika weke tevayeke weke vê ve ez ê bîjim kerem kin werine ba min nêv rojê. Heke min gotê ez tirsim ez dil heyvê de bim ez ê bîjim ez nabîjim. Xwedê gelekî beleng gel ji mirinê xerabtir e. Xwedê şahide bê beleng mirin Ji belengaziyê çêtir e. Ne zilam heyata zilama çi heke zilamî 14 salî bê û heke zilamî pîr bê û heke zilamî çi wextî bê heke halê te hebê û tu karibî dayîn û standinê bikî û hevalekî te bê hevaleke te bê cînarekî te bê meteke te bê tu bîjî tê were ba min tu 10 hezarî 5 hezarî bidî tê ew gelekî kêfa min ji dayînê re tê. Haka nebê zilama bi zehmet e pa zilamê çi bîjî tê ka hat niha dest vala ji ba min çû ev heyb ye. Hemdela min ji Xwedê qebûl e û Rebbil Alemîn bike hûn hemû têk de dizabûn em jî. Xwedê heşt xwîşk û birayên min bûn. Xwedê xwîşkika min a li xaric maye û birayekî min maye û ez mayî me. Em her sê. Taliya mesela bavê xwe ne mala Xwedê ava birazîkên me heyna me ji Xwedê qebûl a. Wele heke birayê zilama gote zilama were xwîşka min va min çayekê vexwe heke birazî zilama gote zilama xwîşka min ve 5000 e ji te re ve 10,000 e ji te re wekî meylonê dînara dayne zilama. Û wekê daka zilama nan malê de bê heke zilam bê reciv jî ji malê derket zilamî miriya. Zilam bi hêstirê xwe deridikevî. Jî xadî heçî pî xweşê me bê em çine balê û ew têne ba me û vê ca pişt nêva rojê heçê mesela cînarê me bê, xêrxwazê me bê, me hîlet pî hebê wê hîlet me hebê em ê êne ba em ê çine bal û ew îşkeyê te ba me. Devê Xwedê xwişkika min li xarica ez îda wê pîrozî dikim û stê me çavê wê û serê wê û ê zarokê wê û çend xelkê Elmanya hemû kês îda hemûka pîrozî dikim. Kiçik, mezin, ê min bê ney min bê ez îda hemûka pîrozî dikim. Wele di cara a xwîşka xwe.